حرکتên berxwedanê ji dehê gulanê vir ve bi hezaran roket û füze avêtên herêmê ku dibin îşgalê de ne. Tuğayên Qesamê eşkere kir, bersiv danin êrişên Siyonîstên li ser Gazeyê. Wan jî bi füze û rokatan varegehên Hatzor, Hatzerîm, Nevatî, Tel Nov, Palmaçîm û Romaneyên Siyonîstan kirin bin hedefê xwe. Serokê Büroya Siyasiya Hamasê İsmaîl Haniye got, emrê berxwedanê zêde yê û dikare bersivê bide Siyonîstan û xelkê xwe biparêze. Siyonîstên îşgalker her wiha araziyên çandin û tarimê jî dikin bin hedefê xwe. Ji terefê hikûmeta Gazeyê ve hat destnîşankirin, heta niha 243 milyon dolar xesara erazî û zêviyan pêkhatiye. Rêxistina mafên însanan a ku navenda wê Avrupa Behra Spî jî îfade kir. Di êrişên Siyonîstan de heta niha 525 tesîsên ekonomîk hatinin hedefgirtin. Her wiha rejîma îşgalker nailê alîkariya însanî têkeve xeta Gazeyê. Ji terênê têyên yekbûyî ve hat îfadekirin, Siyonîstan nehêştinên alîkariya însanî di deriyê Kerem Ebu Salim de têkeve Gazeyê û asteng kirinin.